Xelas. Dem baş bînerên berêz, xoşhalîn careka dî em hûn geştine fê ku ji bo pêşkêşkirina bernameyê hewe bi zalalî. Bînerên berêz, xeleka vê carê dê bi mêvandariya mamostayê zor hêja, nivîser û rewşenbîrê mezinê parêzgeha Dihûkê mamosta Ehmed Zero hête pêşkêşkirin. Bînerên berêz, xeleka vê carê dê li ser rewşenbîrkirina mileta bît. Em dê pisyar kîn, em dê çawa zanîn ev milete rewşenbîr e? Erê kesek dê hêtin dê mileta rewşenbîr ketin yan milet vêtin hewl bidetin xwe rewşenbîr biketin? Erê li vî serdemî me çi ji rewşenbîriyê fêm kir? Me çi jê zanî? Me zanî ku rewşenbîrî eve ye yan ya dî ye. Em dê çawa wekeyn ku dema xelkek jî bête vêrê? Serederiya rewşenbîra digel me biketin. Wextê çî te ve jî nebijîtin ez çûme nav miletekê, miletekê zor normal bû yan hêşta payeyên destpêkê yên rewşenbîriyê nebirîne. Serdemeke lez e, ne serdemê hindê ye ku em xwe li hîviya qederekê bigirîn heta me rewşenbîr diketin. Belku demê derbas bîtin û em di gelek biyavan de yêtmîn ne li cihê xwe. Em dê van pisyara digel mamostayê berêz giftugo keyn, hîn jî bi kerema xwe bînerên me bin. Mamosta, tu gelek xêr hatî ser sera serçava. Me gelek cara pênasa rewşenbîriyê a kir, yanî me yê got kesê rewşenbîr kî ye û çi. Em min dêtin em li hindek xala derkevîn, yanî pênasê û ew ê. Heker hindekê ji me nezanin jî, ewilî ez bila ez bi xwe lê bigerim. Çimku vêtin emrê mirovî û dem wextê derbas bît em hindek tişta bizanîn. Em hêjta li elîfê nebîn. Em dê pisyar keyn êk hate vêrê. Em ê bijîn êkê biyanî hate vêrê. Dê çawa zanîtin ev mileteyê rewşenbîr e, yê têgeşt ye, zana ye, dawa mafê xwe diketin, dawa wa kara cêbecê diketin ew ê li ser wî jî pêdivî. Çimku Ne tenê ew e mirov bêtin dawa mafê xwe biket belku gelek ser mirovî jî wacib in vêt mirovana jî eda biket. Belê. Em bi warê temen welatê xwe em baş xelk xwe diniyasîn wek mêjû. Belê. Çiko ezmûneke dirêj bi ser me de borî me ya girtî an jê wergirtî û ya me jê newergirtî. Belka heta niha jî em ê di vê gêjevankê de dizivirîn û dizivirîn hêşta me Xwe neniyasiye ka em welatekî ne an miletekî ne, rewşenbîrî dev me çi az daye. Gelek cara xelkê hatî dev me biyanî. Ê nêriyê me careke zî bû bo nimûne. Piştî serhildanê kesatiyek ji Wezareta Derveyî Amerîka hate dev min kitêbxaneyê wergêrekê xelkê Bakur e li gel e. Pirsek ji min kir. Wextê zanî ez kesatiyek wekî xwedan kitêbxane ma. Belê belê. Nivîser e, mamosta mamosta me amadeyî gotî baştir dê ez vê pirsiyarê ji te bikim. Gotê kerem bike. Gotê erê Seyda Seydayê hêja. Tu kê dibînî paşeroja te, paşeroja miletekê tu hîn pel bijêrin bibite mezinekê vî welatî. Hinde nav dan. Ez mam di hizira xwe. Mûdê carê em ê li destpêkê ne. Em me ew kar nekiriye hêjta ku em êk ser dê binyatê mezinî danîn da me bi rê ve bidin. Ne carê em ew tecrûba kevnar li ser me de hatîn, ew wêraniyê bi ser vî miletî de hatî. Çendîn car belku mal nemaye di mala xwe de. A kincî û mayê heta ebrûke. Belku tira ye, her parçekê û her wekî wekî hinarekê çawa li kevirî bidî her li bek bû biçite cihekê. Welatê me û xelkê me wisa tira ye em nebe cemiyayê ne dî pêk. Ev karesata gelek ca bi ser me de diên wextê diên dawiya wê wextê digihîn encamekê dê xwe ragirîn em ê dest pêkîn karê xwe ye berdewam ew jî Min eva wekî ezmûna xwe da ez dibêjimê karê careka dî komkeve. Komkirin, komkirin. Yanî em dê zivirîn heç ku em li welatekî de, li warekê de em dibirsîne eger bo zivistanê em wekî dikakê xwe kom nekîn em ê mînîn birsî. Li vê re jî miletê me hêjta wê li wê eqliyetê û li wê hizrê çitin ku heger niho piştî van encamê serê me de hatîn, heger ez niho kom nekim dest min nakevte ve. Bêje em ê tu. Rewşenbîriya me yê bîye rewşenbîriya komkirina parê û samanê û desthilatê û bipîve erdî û kêşa berê xwe milet derdeser bidin. Wez'ekê wekî bijin bêzar tê de dijin heta milet xwe hişyar bitin wextek pê bitin. Ev qonaxe bita qonax qonax ser me de dibotin me bi xwe heta niho ez bêjim me çi ezmûn tecrube me newergirtine. Mileteke werdigirt, miletek şêt, miletek belku desthilatê hey gelek tiştê teknolojiyê nî derdikevin yanî xelkê me çêtin vî karî biketin û encam jî bidetin. Lê mixabin me rê nedaye xwe. Me rê neda xwe em bên van gencêt xwe, van kesêt xwe em pêş bêxîn, bêjne wan eve rêka rast e bi emanet deyn ber da xelkek bizantin ku eşhedû bîllah miletê Kurd mileteke yê pêş ve çitin. Rast e em bi tinde bar de belku şindek ji ereba çêtir bîn. Gelek bar de em ji ereba çêtir nîn. Boçî? Wextê em niho çîne li vê wekî bêjin havîbûna me wextê çîne welatê dî li Ewropayê, li Brîtanya û li Îngilîz wekî bên Amerîka û her welatekî dî wextê miletê me çite wan wekî kunc û qulaça Din ekser têkiliyeka rastewxwe tê tekirinê gel wan mileta. Ev egerê çi ye? Dest me neketiye. Dest me neketiye ciyana me de ku rojekê em biçin xelkekê dibîn ew jî wekî me bîn. Em ziyar digirîn. Kewate mileteke şêt wergirtin, şêt rewşenbîr bitin, şêt a kincî bitin di welatê xwe de, li cihê xwe de bi rewşenbîriyeka wekî têkilbûnê. Ne bi xwendinê ye. Tenê em bijî xwetîn filan kes xwendevan e yan nivîser e yan hunermend e. Rewşenbîr, rewşenbîrî gelek layena girtin jiyana însanî de. Têkiliya însanî bi xwe ye. Eqil însanî ye di çawa serê de diyê kir. Mirova kitin jî jiyaneka wisa asûde bişitin xwe bi rê ve jî bitin xelkek dî jî pêş bêxtin. Zor kin. Mamosta, li vêrî guneha ser ya vê xala lawaza cemî te gotî ser du layena. Êk, bijîn ku layenê hikûmet borîna hinde salê di hikûmraniyê neşiya ew xalên cenabê te gotî kar li ser biket yan heker kar ser kir bîtin jî gelek bi karekî em bêjîn Besît ve wergirtiye bi tiştekî esas ve wernegirtiye ku kar ser çêkirina van mirova biketiye cenabê te gotî ew êk. Heman dem de ku xelk bi xwe ye jî bît êkê wekî cenabê te heqet ez dê vê pisyarê cenabê te kem. Jiyê xwe xirek ew miyê spiyê serê cenabê te de hemî mezaxtinit pêxeme çi da rewşenbîrkirina kesayetiya xwe û miletê xwe de. Ev rûke heke dîwanekê de ez bijme te tu dê bêjiye min bît tu bêjiye min ez peşîman im min wekirî bû jê derê jiyana min pê ve nehat. Ez ê dibînim ew ê ku gelek tiştên xelettir kirîn ev rûke ez ê dibêjime wî seyda ew ê ku karesat serê vî miletî nay ev rûke ez wî nabînim yanî ev e ser diwa dirawsît êk hikûmete ku giringî nedayê diwem jî yanî kesan in yê wekî cenabê te ne ku ev rûke Bi axeka mezin ve dibî. Xwezî tu bêjiye min ez qet ne peşîman im. Xwezî tu bêjiye min jiyana min derece êk e. Xwezî tu bêjiye min hemî baş in. Tu wê xeletî. Ez hez dikim eve bît rastî. Eger tu li jiyanê bigerî, min li jiyana xwe de meremek hebî. Ez tiştekî bikim piştî hişyarbûna xwe. Çimkî ez li bajarekê zî jiyan, min di barê siyasî de min çavê xwe dît. Barê neteweyî de min xelkê xwe dît. Tiştek vet li vî nav naxê min de. Min digot min divêt ez tiştekê bikim ez bigihînim. Ez bi xwe taban şên bîme te kesatiyek gencatiyê xwe de hêşta sinê de min berê min hunerî bî. Paşî berê min kete werzişî. Wextê min 50 amadeyî xilas kirî berê min kete rêka qadî. Ew rêk çi ye? Rêka carekê wekî cara min bawer nedikir ku ez bidêm zimanê xwe xwînim. Edebiyat û rêzimanê kurdî ez bi çavê xwe bînim. Belku pertûka kurdî bû carekê ez pê çavê xwe bibînim. Min li bêrê min gotî ez dixwastim madem ez hatime min ev rêke girtiye dibêtin ez temam bikim ewa dilê min de ez derd bikim. Û bi rast jî heta ev rike Ewa min kirî ez qet pêşeman nînim. Ji ber çi ne pêşeman im. Çiko awa min viyayî min kir. Awa awa min viyayî bigehînim min gehand. Belku hezara xwîndkar, qutabî, ne ku min ders gotiye hema 100% ema ew e na belê boçûn wekî bi şîret û û ez roja hatî me Duhokê hêşta nebûne parêzgeh. Wextê ez bûma mamosta 53 69 nebûye parêzgeh. Ez ê hatîm pêxemet ez dersa kurdî bêjim. Belku du xolet dersgotina kurdî ye Duhokê û Zaxo me vekirin bo mamostaya. Heyveke her min ders gotine wêrê. Min rênivîsa kurdî, rêzmana kurdî, hindek baret edebiyatê kurdî min zanî min tiştek kir û gelek carê wekî min xelkekê yanî keyfxweşî yanî zanîn kesatiya me yê hatiye avakirinê bo vî çendê. Mamosta tu berhemê wê zehmetê çawa dibînî? Tu dibînî berhemê wê zehmetê tenê ew bû em hindek mirova fêr keyn yan viya ba berhemê wê zehmetê Cûrekî diyê rêzgirtinê ba, cûrekî diyê bihagirtina va kesa ba çinku min nevêt ez heqîqeten de dista bêjim cenabê te pê bêşî. Bes hindek mirov tibilên desta ne. Yanî wextê emrê dirêj heke çûn kî dê va mirova dubare ket. Yanî eve qirin divên, qirin. Ez ez şêwekê tê digihim bît hindekî dibîjne min tu yê kevnî, tu bû wisa fikir te. Yanî ez wisa dibînim. Ez gelek car bêjim Van kenala de ez vê vê gazin de heta di kenala de dikim. Ez dibêjim kesatiyê tu wek me vê ser bora dirêj 69 berî 69 ku min dest bi qelemê kiriye û heta niho berdewam hêşta nerwasayê me. Rêz li me nayête girtinê. Yanî kesatiya me nayête diyarkirinê ku evan kesa eva emrê xwe borand pêxeme çî? Min qesrek û avahiyeka bîstabiqî heye li Duhokê. Belko tu ez ê kolkekê ve me, ez ê kolkekê ve me, ez şerm dikim bêjim kenalek were di jora di mala min de wekî dîdarê gel min bike wekû destpêkê di mala min de. Ez şerm dikim. Boçî mala Xaniyê Ehmed Zerûk bibîntin dimînt heybetî. Kewate min nekiriye ku jiyana xwe de ez parê kom bikim. Eger min rêkeka bazirganî bi xwe girtiba, barke niho ez jî wekî gelek kar dabêjin eva avahiye zerû ye wî henê filan tişe zerû ye filan tişe zerû yanî jiyana me me borand bi emanet. Emanetekê em di nav xelkê xwe de tiştekê biçînîn di nav cergê van van gencan de wê xelkê paqijê paqijê may gelek di nav xelkê me de. Me em li vê geriyan. Lê mixabin wextê bêdî mayîkê em berê xwe dîne derkevit newesaye û jiyan newesaye, jiyan gihandineka madî ye û jiyan gihandineka samanî ye û text û telarî ye li kûçk û li dîwanê ji vê hizbê bireve bo vê hizbê û ji vê hizbê here aliyê dî û kom bike û kom bike û ciha û bingeha xwe peyda ke ji kolana hatî kire emîd û ji kolana hatî kire eqîd û teqaid û Yan karesateke em ketî tê de. Zerû wextê Bekrûsê wergirtî bi zimanê kurdî 67 68ê. Ez niho nayê me beramber êke kolankiyê qelemî li wereqê nizamin lê bidin. Ez ê dibînim pileya wî eqîde û muteqaid e. Ne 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 eskerîtarî kiriye, ne jiyana xwe borandiye di wezîfê de. Em diçin ser vê xala divê tecrîba cenabê te dibêjît yanî. Ya eva karesatek êk ji wan karesatan e. Ku dehan yê wekî min, sedan wekî min vê azarê dixwin. Wextê bi çavê xwe min dibînîn. Çiku merema me ne eve bî, merema me tevahiya miletê kurd bî. Em diçin bêjîne miletê xwe hema bimînine cihê xwe de herin bi xwe bazirganiyê ve mijîl bibin. Berpirs û serkirde û rêberên vî miletî qedrê rewşenbîran nizanin. Xwedê heta niho ew rêz li rewşenbîrî nehatiye girtinê. Em dişên we bêjine miletê xwe. Heke êkî wekî cenabê te gazinda hosa biketin û jiyê xwe hemî jî di vê texê de em bijîn vê rêkê de mezaxtî em dişên we bêjîne miletê xwe. Boçî nabêjî? Ez ê niho ême kenalekê ji kenalê ez bû ez qudsiyeta van kenala digirim. Kanalê neteweyî ez gelek pîrozî werdigirim. Lê heta nû jî kanalek ji van kanala rojekê gotiye ka were Seydayê Zero te ev ser bora dirêj te borandî. Hema were berî tu bê stûdyoyê ve te bixemilînîn. Berî tu bê stûdyoyê ve ka sakîne ser jiyara te çawa ye. Kesê nekiriye heta nû. Yanî em ê dibîne wekî bin amîrek em em naxê xwe de jî nabêjin ne. Çiku me rewştekî heye. Me divêt harîkariya van kenalên xwe bikin. Em bigehînîn, ser bora xwe bigehînîn. Em qutabxaneyî ne. Belku rojane. Heftî nabortin eger xwîndkarekê masterê yan doktorayê telefonê bû Seyda Ehmed bi xwe re ez muhtacî te me saetekê du saetan Pêdaçûnekê. Bo min baxivî ser vî babetî. Belê belê. Ez weke jêder im. Erê ev jêder di kengî dest kevit? Di kengî dest Kanalê Behdînan, kanalê War, kanalê Roda 24 yê yê Heta Dîmayê. Heta Dîmayê di kengî bi dest wan kevitin Ehmedê Zerû rastewxwe Neş cihek dî ve guhastî û şînîka bê belku gel çep û çîr di nav de hebin û Bes bê alîk nav de hebin. Jî dibêjin mamosta dibêjin panê me peykerek bû çêkir. Peyker bû kê? Bila peykerî çê nekin mirina umrê wî de. Eger min xelat nekin li pêçavên min bila wî emrî de bidim xelatkirineka pîrozî min ku min şeş sal emrê xwe borand vî biyavî de. Erê bo çi ye xelatkirina min şînika bo min piştî mirinê sedan kesatiyên mezin wê hatîn pîroziyê wana wê hilawîstîn wê danê wê re kesna berê xwe tê. Erê ma çi bû carekê cara bêjin ev wekî bêjin dezgeha henê ya rewşenbîrî yan ya perwerdeyî yan amadeyek bête vekirinê şîna biçin navekê bo min ji kolankî bînin xwedê hindek navê kolanke te hin keniyan bidit. Navê kolankê danin Kenyamirî pê ket. Erê boçî dehan wekî Ehmedê Zerû nabin. Ez pê dibêjim xem wekî bin rêzgirtina însanî dibêtin bî rengî bê. Ew ê zehmet kêşayîn. Ew ê zehmet kêşayîn. Ne ew ê dîbelan ku gehine text û telara û sed kundiskiya û sed raporta û pê alînkan. Miletê me mamosta di kîş payeya rewşenbîrkirinê de ya rewşenbîrbûnê de ye. Wextê tu vî miletî dibînî, tu dibêjî em di kîş payeyê de ne, em geştine ya êkê, em geştine serbanî, em bi nîveyî ne hadê şikêt, em li kîrê ne. Xwedê hişt em ê wesa em ê dibe mayîn. Hêşta hindek welatê di mayîn li Efrîqiya, Efrîqiya çê bi negeşt bin hêşta ê ku dikujin. Hêşta em ew în. Hêşta em ew în. Em negeştiye. Boçî me divê gehîn li bêre em deravê xwe nabînin yan rêka xwe nabînin. Em ê direvîn. Revîna me jî xeletiya mezin ê tê de heye. Wextê direvîn aya diçin hinda bîn, berze bîn, nav kunc û qulaçet Ewropa û alema dî de yan dê bi xwe gehîn astekê belkû hinde cara hindek kes hatiye çûne Ewropa. Bi rastiyê wê dest pê kirî xwandî geştiye pileka wisa ilmî ya tibbî belkû niho çar xelatê mezinê ilmiyê mezin li alemê kesatiyê tu wergirtîn. Zor kir. Mamosta boçî em rewşenbîr nebûyne. Em zanîn modelê pirçê can çêkeyn, em mikyacê can danîn, em avahiyê bilind çêdikeyn, em marketê can çêdikeyn, em cilkê teng dikeyne ber xwe, em cilkê rîs dikeyne ber xwe. Em hindek axifnêt biyanî tînne nav axifnêt xwe de tu gazindê li çi dikey? Ma ev ne rewşenbîrî ye mamoste? Ev rewşenbîrî ye ku wekî bêjim serveyî. Serveyî. Ev bajarê Duhokê ye. Rast e. Rast e yê berî bajar berî not êkê bajarê Duhokê dîtî û niho bibîntin dê mîn dê hezir kir dibêjtin ji Bexda xweştir lê hatî. Rast e. Bes avakirina me, nexşedanana me bê pile ye. Bê pile danana. Rewşenbîrkirinê pirç û mikyac û cilkê teng de mamosta. Çav lêkirineka ji kûrahî em em ê pê re dibînin. Şibeta ji kûrahî ye. Belku me gelek wekî bijin cûrê jiyana xwe ya rojane yan ya salane em ê dibînin nav xelkê xwe de yê têne guherînê dê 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 ez ê bo bîr hatim te carek tiştekê bêjim. Min kitêbxane kevin tînî kitêbxane li Duhokê me hebûye bi 78 heta ku 43 sala vekêşaye. Gelek cara xwe ev xwîndkar hatin dev min. Min hinde cilk û berg bergê wekî van van kiçkê wana yê zanîngehê ne daîn dev min berê xwe dima wana keniya min dihat. Gelek cara daîn bersîngê min û kevne sohbeta. Rojekê ez rişme xwarê min xweşiyeke kitêbxana min de hebû. Belkû xweşiya min çi bî ez êk ji aşiqê dengê Erdogan Zaxoyî me. Min gelek heşit kir. Erdoganê biştin. Şeş heft kiçkeka zankoyê ne dane jûr ve min berê xwe de her şeş hefteka jî hem bîst qepatin. Kulav kin û dersû kin qepatin yanî min berê xwe de keniya min hat. Min got erê ger rewşên bîrkirina miletekê vî ne xetîbetin ne bi Xwedê em ê çûyîna cahiliyeta kevin. Hêşta berî îslametiyê jî ya. Em ê cahiliyetê jî borîn. Kiçikek ji wan gotî bêrî dengê mosîqaka xweşê têt. Ma gulê nebiye çi erda. Ma zanî ew tenê perwerda wana perwerdeka çepê xwarê çi dixwar. Yani dixwazitin tu şîretê lê bikî, dixwazit tu gel baxibî. Ew bi xwe nêzîkî min bîn, min dilekî paqiş wekî babek, wekî mirovekî mezin min ev sohbetê gel wan kir. Min gotî ez ê pirsyareke şa kim, dilê wan hûn tişt min? Gotî ne. Gotî deyke tu e, dapîrê tu e, xeml û koka wan e, ciwanîya wan e, bancilka bî. Na wala seyda. Tike bi kuras û kurtek bîn. Belê belê. Uca wextê pê de çûm dê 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 min gihande ser. Min gotî erê hîn nabijne min deyka min. Hîn jî kiçê me ne. Min gotî ez hez nakim tu biçî ser kol û wesa bê serûber tu biçî ser cadê. Ne. Bes wekî xemla te ya pîroz a kurdewarî bidin. Co yanî Paris dibî me ebed bêtin. Me nebit em çav lêkerê kûrahî bîn çi bo me tê nav Îmarata bit kaş Îranê bit kaş kêrê tin. Şîrê bît. Şkêrê bitin me nebit ev renge. Axir me tiştê baş jî yê di nav we de heye boçî em wî lê nagirîn ez dê bes boçî yanî merema min hemî ew e boçî bes em dê va lawaziya girîn. Boçî hîn hoza zî ser de çend. Yanî Îran ne ya rewşenbîr e ev welatê dewrûberê me Belku ne Îran wesa rewşenbîrê lê heyî. Tirk ne ya rewşenbîr e. Nîtirîn kitêb derkevte li vê cîhanê li Îran tête wergêran. Sehke nizba xwendina wa bû pertûkê çende hema welatên derdorên me hemî hindeka em navana bijîn bes sehkê çende û sehkeya me çende boçî em wa başiya li wana wergirîn. Tîvilê tên bû me tîvilê tên. Tîvil bû me tên. Ba bes tîvil e. Tiştê baş ka. Hera îmareta nû baştirîn welata nû li vê alemê de wê bûye navendeke alemî. Yani ew tiştê me hatî wekî wekî hate gotinê ku bêrewiştî li Ewropa zehf e ew gotî nexêr bêrewiştî ne tenê li Ewropa zehf e belku nav dergê wekî Rojhilata Navîn de heta hatî di Xelîca Erebî behsa îmaratê tê dikinê. Tu vê qonaxê de yani ew bêrewiştiya Ya wekî fesada wekî bijin ya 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 hey erê boçî hate guherînê boçî xwe guherî boçî em jî xwe naguherîn boçî em jî tiştê paqij em naînîn hişta em ê bi tîvila ve bije eve êk ji karesatan e me neşiyaye heta niho em xelkê xwe handîn rewşenbîr bikîn rewşenbîrî ya me jî heta hedekê tu biçî şehada bikirsî wergirtî masterê wergirtî bawer ke ji xwedê neşe biçe dersê jî biştin. Axir mamosta ez di vê pisyarê kem yanî hebûna vayê zankoya û va cihên xwendina bilind û em bêjîn heta qutabxanê perwerdê em bêjîn li pola êkê û heta dîmayê hemiyê derdikevin yanî heke tu salane sehkeyê derçûya xola filanê ya hindê li zankoya em bêjîn Dihokê nimûne zankoya Selahedîn Silêmaniyê û heta dîmayê. Em nabêjin bi hezara baw bila kêm bes bila bi seda bin. Baş e pa heger eve hemî hebin. Rêt masterê her êkê vekolînekê çêdike ser filan babetî. Ê baş e bo em pê negehiştî mamosta. Pa madem me ev rêja wisa mezin hebît. Hera dam û dezgayêt me de hemî mamosta ne û vê dibêjî hemiya seyda û mihendis û diktor û berrêz û wisa çi. Were ti naxî jî de sehkê Berûvajî ye. Baş e pa ev hemî çi dikin ev? Hema em dibêjîn ev mesrefê hindeyê mezin û heger her em di va qonaxê di lawaz jî de bîn. Pa me çi li xwe zêde kir? Carekê êk Alman hate di min mektebê. Du mutercim li gel bîn. Ta me niyazek hurmetek li gel bî. Gote min erê ez ê pirsgirêkê te kim. Kirmancî gel me xwebit. Belê. Got tu çi dibêjî bo van zankoyê me, zanîngehê me? Belê belê. Ev dûkê Zaxoya Silêman. Heta tî maye. Min gotê çi nemaye? Gote min çi? Min gotê gelek Xwedê çi nemaye? Xwedê her gundek û dê zanko zanîngehek dê ite vakinê. Min gotê ya berela ye. Berela ye ew zanistê ku ête gotin. Hema bes mijîlkirina van genca ye, komkirina wa ye bo çend saleke û berde kolana û her şofêrî bi dest wan ketin. Kesanek li cihê cenabê te rûniştî bû gote min em xwendkar û qotabî û taleba werdigirîn ser binemayê hindê ku sibahî nemînne li cada da xirvebûna nekin. Heke me pêdivî bi şêsta bî dê bêjine me seda wergirin, 120 wergirin. Bû wela da sibahî eve xirvebûn û muzahira nekin. Nekin. Cema eve eve dibêjine vê rewşenbîrkirin nexêr. Bawer ke wê dertevin wekî bên şehada xwe werdigirtin, bawer ke. Deh kitêb nexwendîne. Erê ma ma çêdibitin. Ma em çûna xwe tê kolîcê li wê qonaxa em tê de çûn destpêka sala şêsta. Em li kitêba digerîn bes bixwînin bi xwe rewşenbîrî bikin nek tenê babetê texesisê te ne. Cenabê te çi berawirdiyekê biket gel wî serdemê betî gehiştinê em bêjîn yanî ne serdemê lezê bû ew tiştê vê gavê nebû vê gavê tu şeyî bi nivîsînekê li Facebookî bi hezara bi sedeha xelk dê te bînin hingî wisa nebû pertûkek bû rake û rake û ka dê gehît ka nagehît hîn Tu ez te dibînim her tu daxbarî wî serdemî. Bû. Ez yanî bû bû tu daxbarê wî serdemî. Bû çi tu daxbarê vê gavê nabî, tu tiştekî li Facebookê xwe belav ke, çend kes dê xwînin, çend kes dibîjine te dest xweş. Weye. Erê gelo ez ê vê pirsiyarê kim. Eger hat û jêderek jêdera bû babetê kitêbeka min, ez wî jêderî serê wê heta dîmahîka wê nexwînim. Di kengî bijme eva jêder min bi kar înadiya. Niha wê ên rêzka jêderî jê dikirin. Rêzka. Qelemî dikêşim bin çend rêzkeka eva jêderê wî ye kitêb nexwendiye. Erê di çawa rewşenbîrkirina wî kesatî evê xwedanê bi wê bavernamê dê wergirtin masterek ka doktorayek ka çi tişt bidin. Gel rêz rêza min bo kesatiyê tayin zîrek û xwe zehmet jî din. Encamê çi? Feşela wê bêrê daye kawkê min. Yanî yanî wekî bijîn nabijinê ka here dest pê bike vê rengê xwendinê. Here kitêbê hemê bixwîne da tu tiştekê baş jê wergirî da bû te bimîntin bo paşerojê. Lewra jî dibînî şehadet lawaz derdikevin yan encamet lawaz derdikevin yan gelek cayê hatî şehade yê kirî. Bê pare kirî. Bawernameya kirî. Ka kirî. Bawer ke ez ê heke heke ne tişa bêjim yanî cihê tiranê ye carê keniyê ye. Hat dem min kitêbxanê ba li gel kiça xwe. Seyda eva bû te hinde bes tu mastera wê gel temam ke. Para dide te. Nabêjim reqem çend e ji ber ku heger ew reqem bête gotinê hinde cara wekî em kurd dibêjin ji xweşiya hema tête xwarê nîne. Min berê xwe dê min got erê ez ê masterê wergirim. An kiça te? Kiça te. Tu xeletî birayê min. Kekê min tu xeletî. Ez ê rê dayme ber kiça te û tu jî wek bab tewcîh ke. Bila kiça te sê sal dî bes kitêba bixwîntin. Bila kefte nav kitêba cergê kitêba de bixwînit, bixwînit, bixwînit heta dilê wê çi tê ku bitin bi te xwe dan şahide. Bila wê eve no tu yê boyê şehadet kirî. Erê sawa dê çawa dê çawa wê şehadê bikarîntin. Eve jî ne eger ne ne eger ew in. Eger ew in bûn ew ê ku hatîne hej destpêka wê çend salekê dikêm da bîne xwe dan şehade doktora. Qonaxa kurt kurte birîn, kurt kurte birîn bîne xwe. Doktora û doktora vala. Ew jî taban desthilat em gelo jê dibêjin. Desthilatê van zankoya dibêt zanist bitin, ilmî bitin, evê teknolojiyanî bi me hatî dibêtin ferz ser siba nehma şehade gotire bi perwa bitin nehma avêtî bitin. Ya kodankî bitin, ev e êk ji karesata ne. Em ê çawa rewşenbîr bîn? Em ê veger me ve ser babetê xwe yê kevin, em ê çawa rewşenbîr bîn, miletek rewşenbîr bîn? Zor can. Çika me ev e nehatiye kirinê. Me ez dibêjim em dê çawa rewşenbîr bîn ev e dîmahîka bernameyê me jî bû. Spas bo te mamosta ku tu mêvan bûyî gel me. Heqet ez proja wîn me gel cenabê te û tu bo min wisa baxivî ez jê têr nabim. Dîwana cenabê te Ya pirrî gul e heqîqet. Zor zor spas bo te. Bes ez dê dîmayekî jî de bijim ka dê em çawa rewşenbîr bîn mamosta. Em dê rewşenbîr bîn wextê dema em selfiya digel miriyekê digirîn. Em dê rewşenbîr bîn dema em selfiyekê digel qazaneka xwarinê digirîn. Em dê rewşenbîr bîn dema ez bi rît wêneyekê digirim û belav dikim bijimê ez li filan çîm. Em dê rewşenbîr bîn dema ez li dev trombêleka xwe ya pir biha wêneyekê digirîm. Em dê rewşenbîr bîn dema ez wisa xwe nîşan dem ku ez kabrayekî heyî me, di berîkê de bes di vêrê de ez kabrayekî xalî me. Em dê rewşenbîr bîn gel gelek tiştên dî yên wisa miletê me li dîmayê dê temam ketin. Zor zor spas bo te ku tu mêvan bûyî gel me. Ew rewşenbîriya pîroz. Belê. Gel dînekî rînî xwarê. Gel carek û belengazekî rînî xwarê. Du axiftinekê paqij û xêrê û tu wî kehêkî nêzîkî xwe bikî. Rêka ku paqijayî ber ku ne têk neçite be. Aha wa rewşenbîr kirin. Tamam mamosta. Zor zor supas bo te mamosta dubare. Bînerên berêz. Supas bo ku hûn jî bînerên me bûn di xelekên bêd de. Me ji van e bi anehiya Xwedê. Zor zor supas bo.